Jin her roj rastî cudakarî, tundî û destrejiyê din. Her rojî aliyê mêran ve tên kuştin. Lê hikûmeta AKP MHP dixwaze Peymana Stambolê betal bike. Gelo Peymana Stambolê çi ye? Peymana Stambolê, jinan, zarokan û hemû kesên ku di nav malê de rastî tundiya fizikî, zayendî, derûnî û aborî tên diparêze. Mafê jiyanê misoger dike. Peymana Stambolê, jinan ji kê diparêze? Peymana Stambolê, jinan ji tundiya mêran, birayan, bavan û hefseran diparêze. Mafê jiyanê diparêze. Peymana Stambolê, li kargehan, li qereqolan, li kûçe û kolanan, jinan ji tundî û destrêjiya patronan, polîsan û mêran diparêze. Peymana Stambolê, jinan ji çi diparêze? Peyman, jinan ji zewaca darê zorê diparêze û rê li ber zewicandina zarokan digire. Peyman, nahêle ku jin bi ser navê dîn, namûs, edet û kevneşopiyan bên qetil kirin. Peyman, jinan ji kurtaj û nezokirinê diparêze. Peyman, jinên ku ji ber ziman, çand, bawerî û nasnameya xwe rastî cudakariyê tên diparêze. Peyman, piştgiriya jinên penaber dike, wan ji tundiyê diparêze. Welayeta zarokên wan misoger dike. Peymana Stambolê destkeftiya jinan e, em ê lê xwedî derkevin. Peymana Stambolê biparêze, jiyanê biparêze. Peymana Stambolê xeta me ya mor e.